Dem baş temaşevanên Jin TV ji bernameyek din ya Amargî em li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê bernameya xwe de behsa demokrasiyê, dîroka demokrasiyê û di roja me ya îro de em demokrasiyê çawa fam dikin û çawa şênberî jiyana xwe rojane dikin. Berî ku em dest bi nîqaşên xwe yê li ser demokrasiyê bikin, kurtedosyayek ya me heye em temaşe bikin û bi vî rengî em dest bi nîqaşên xwe yê li ser demokrasiyê bikin. Demokrasî çi ye? Peyva demokrasî ji yewnaniya kevnar tê. Demos ango gel. Kratos ango desthilat, hikim. Ev tê wateya gel xwe bi xwe birêve dibe. Dema ku behsa demokrasiyê tê kirin, bi gelemperî hilbijartin tên bîra mirov. Lê belê demokrasî ne tenê meseleya sindoqên dengdanê ye. Demokrasî ew e ku civak di jiyana xwe de xwedî gotin be. Serdemên dîrokî yên demokrasiyê. Di piraniya dîroka mirovahiyê de mirov bi şêwazên cuda yên wek qilan, qebîle û eşîr jiyan kirine. Di civakên gundan de biryar pir caran kolektîf dihatin girtin û jiyan li ser bingeha parvekirin û hevgirtinê bû. Dayikbûna demokrasiya modern. Têgehên derketin pêş. Bi şoreşa Fransî re serweriya gel, hemwelatîbûn, wekhevî û azadî. Lê belê di civakên ku bi milyonan mirov lê dijîn de ne gengaz bû ku her kes bicive û biryaran bide. Ji ber vê yekê demokrasiya temsîlî pêş ket. Demokrasiya nûnerî. Di demokrasiya nûnerî de gel rêberên xwe hildibijêre. Kesên hilbijartî li ser navê gel biryaran di saziyên wekî parlamento, şaredarî û hikûmetê de digire. Ev sîstem forma demokrasiyê ya herî berbelav di cîhana nûjen de ye. Lê belê bi demê re hin pirsgirêk derketine holê. Biryar dikarin ji gel veqetin. Nûner dikarin ji civakê veqetin. Vê rewşê lêgerînên nû yên demokrasiyê anîne rojevê. Lêgerîna demokrasiya rasterast. Di demokrasiya rasterast de gel rasterast beşdarî pêvajoyên biryardayînê dibe. Nimûne, civînên giştî, referandûm û meclîsên herêmî amûrên vê têgihîştinê ne. Di demokrasiyê de rola azadiya jinan. Di seranserî dîrokê de li ser navê qaşo demokrasiyê îradeya jinan nehatiye naskirin û jin ji qada biryardayîn û rêveberiyê hatine dûrxistin. Beşdarbûna jinan di mekanîzmayên biryardanê de nûnertî û rêxistin di pêşketina demokrasiyê de diyarker bûne. Ji ber vê yekê gelek nêzîkatiyên demokratîk îro azadiya jinan wekî yek ji pîvanên bingehîn dibînin. Her wiha demokrasî bingeha azadiya civakê ye. Hûn xêr hatin. Vê hefteyê em ê li ser demokrasiyê, behsa demokrasiyê bikin. Hanî demokrasî çi ye, koka demokrasiyê ji kû derê hatiye, di roja me a îro de em demokrasiyê çawa fam dikin, teyisandina demokrasiyê ya jiyana rojane çawa çêdibin, hinekê em hem aliyê wê dîrokî hem aliyê wê rojane yê ku di roja me a îro de tê bikaranîn, em dixwazin wisa hinekî li ser wêna munaqeşeyekî bikin. Ji xwe weke ku tê zanîn hanî demokrasî hunera xwe rêvebirinê ye. Mirov çawa dikarin ku xwe rêve bibin, jiyana xwe ya rojane plansazkirin û li gorî wê jiyana rojane rêvebirina planên ku hatiye kirin. Lê her çendî ku di roja me a îro de û di pêşveçûna dîrokê re hinek tişt li bi demokrasiyê hatibin barkirin jî lê di rastiyê de weke ku xwerêvebirin, hunera xwerêvebirina jiyana rojane tê bikaranîn û mirov dikare vêna bêje yanî demokrasî heta kîjan radeyê dikare bê bikaranîn yan jî ji dîrokê heta roja me a îro çawa hatiye bikaranîn û di kîjan radeyê de hatiye bikaranîn. Demê ku em li bersiva vana bigerin, bêguman em neçar in ku ber bi dîrokê ve biçin. Yanî wisa dîrokê li bîra xwe bînin û li gorî wêna. demokrasiyê bigirin dest. Ji ber di roja me îro de pênaseya demokrasiyê hatiye tengkirin yan jî tenê li hinek pênaseyan hatiye barkirin. Ew jî çi ye? Weke ku gelemperî demê ku tê gotin demokrasî di roja me îro de weke hilbijartin tê behskirin. Yanî eger hilbijartin hebe li wê derê demokrasî heye. Lê em dizanin ku yanî tenê peywira demokrasiyê ne di hilbijartinê de diyar dibe. Yanî hilbijartin tenê nikare demokrasiyê pêk bîne. Ji ber mirov jiyana mirovan, jiyana civakî û jiyana ferdî ya ku tê jiyankirin tenê ne hilbijartin e. Bi reng û reng cuda cuda beşên wêna hene. Li gorî wêna henî em dikarin vêna bi awayekê eşkere bêjin, yanî demokrasî tenê ne hilbijartin û sinduqên dengdanê ne. Ji wêna zêdetir demokrasî di derbarê jiyana xwe de, di derbarê kiryarên xwe de, di derbarê şêwazê pêşeroja xwe de xwedî biryarbûn û gihaştina vê asta ku bikare di derheqê xwe de biryar bide. Ji bo vêna mirov dikare bêje mesela di roja me îro de heta kîjan radeyê civak bi awayekî demokratîk tê rêvebirin. Yan jî em dikarin bêjin gelo em bi awayekî demokratîk jiyan dikin. Ji ber me gotiye demokrasî hanî ne tenê hilbijartin e. Ji bo vêna serdemên dîrokê yê ku herî baş demokrasî tê de hatî jiyankirin civaka xwezayî ya ku hemû ferdên civakê tevlî hizirandin, biryardayîn û pratîkê bûne. Yanî evna mirov dikare bêje bingehek yê demokrasî ye. Yanî fikrandineke hevbeş, biryardayîneke hevbeş û pêkanîneke hevbeş. Lê demê em roja me a îro temaşe dikin yanî fikrandineke hevbeş nîne, pêkanîneke hevbeş nîne û ji xwe biryarên ku tên girtin jî ne hevbeş in. Ji bo wêna mirov dikare bêje demokrasiya herî rasteqîn ew demokrasiya ku di serdemên civaka xwezayî de hatine jiyankirin. Yanî demê behs em behsa civaka xwezayî dikin tenê nayê wateya ku civaka ku berî niha 5000 salan yan berî niha 10,000 salan hatiye jiyankirin. Di roja me îro de jî heta astekê mirov dikare bêje civak hêjan bi xwezayîbûna xwe jiyan dike lê bi zor û zehmetiyên gelek dijwar re rû bi rû maye. Ji bo vê çendê em dibêjin yanî her çendî ku desthilatdar li cihekê bihêz bûye bi wî rengî berxwedanek ya jiyana civakî ya jiyana civaka xwezayî ya jiyana komînal jî li wê derê hatiye meşandin. Ji bo vê çendê Rêbertî wisa bi nav dike, dibê şer û pevçûn û nakokiyên ku di roja me îro de şer pevçûnên di navbera du paradîgmaya de nin. Ev jî paradîgmayek ya ku desthilatdar e, paradîgmayek ya ku komînal e. Yanî şerê di navbera dewlet û komînalîteyê de ne. Ji bo wêna mirov dikare bêje demokrasiya herî rasteqîn di şêwazê jiyanê yê ku bi şêwazê klan, bi şêwazê qebîle, bi şêwazên eşîr, bi şêwazên hemû civak beşdarî biryardayînê û erkgirtinê dibûn. Ew dibe jiyanekê ku mirov dikare bêje demokrasî tê de tê cêbecêkirin. Yanî civak bi xwe xwe dikare di derheqê xwe de biryar bide. Her çendî weke demokrasî yanî peyva demokrasî demê em li peyva wêna temaşe dikin yanî ji berî zayînê salên sada du sedan û heta roja me îro yanî ji Yûnana kevn ketiye jiyana me ku ew jî tê wateya dem û yanî gel û krasiya wêna jî weke rêvebirin yanî rêvebirina gel hatiye pênasekirin jî lê wateya peyva demokrasî hê kûrtir ya jiyana mirovahî ye. Ji bo wêna hanî demusa ku weke gel hatî bikaranîn û kratusa ku weke Hukm yanî desthilatdarî hatî bikaranîn jî di demê Yûnan de jî em tam nikarin bêjin demokrasiyekî rasteqîn e. Ji ber çi em nikarin bêjin demokrasiyekî rasteqîn e? Ji ber wê demê de jî her çendî weke biryardayîna gel hatiye bikaranîn jî lê yek jin wekî gel nedihat hesabkirin. Ji wê koma civakî nedihat hesabkirin. Kole hebûn, yanî kole weke gel nedihatin hesabkirin. Dîsa mirov dikare bêje ew demokrasiya ku weke peyv. Heta roja ma îro hatî jî tam di demê Yûnanan de jî mirov nikare bêje demokrasiyekî rasteqîn ya ku biryardayîna jiyana civakî ye. Tenê em dikarin bêjin ku weke sembolekê hatiye heta roja ma îro ku ji wê derê yanî gel dikare xwe rêve bibe. Lê em dikarin vê pirsê ji xwe bikin. Ecêba tiştên ku yan jî rêveberiyên ku yan jî dewletên ku yan jî hikûmranên ku hene çi qasê demokrasiya rasteqîn pêk tînin yan jî li gorî vêna tevdigerin. Ji bo wê yekê hanê em dikarin bêjin bi derketina dewletê re û bi lewazbûna civaka xwezayî re em dikarin bêjin civakê kêrhatinên xwe yên ku di derbarê xwe de biryarê bide ji dest dan. Yanî êdî civakê nekarî ku di derheqê xwe de biryarê bide. Bi vêna re çi derket pêş? Bi vêna re yanî bajar demê çêdibin, bi çêbûna bajara re berhemê zêde derket pêş, bi berhemê zêde re êdî hukimkirina li ser wî berhemî derket pêş, rêveberiyên heyî navendî bûn, yanî êdî ne civakê di derheqê xwe de biryar dida, hinek kesa di derbarê civakê de biryar da, hêza biryardayînê ji destê komên komînal yên civakî derket, ket destê rahîban, ket destê qiralan, ket destê qiralxwedayan û heta roja me ya îro ketî destê serokê dewletan. Yanî di vê navbera de civak û hukimkirin yan jî civak û rêvebirin ji hevdu dûr ket. Civak li aliyekê ma, rêvebirin ket destê hukimdaran de. Ev di demê qiralan de bi vî rengî bû, demê padîşaha de, demê împaratoriyê de û heta roja me a îro em dibînin di demê serdema netew-dewletê de jî hêjan demokrasî tenê weke kiryarekê ku hilbijartin û sindoqê wêna heyî. Lê em dizanin ku demokrasî ji ne tenê ev e. Yanî ne tenê hilbijartin e. Demokrasî civakek bikare di derbarê jiyana xwe de, di derbarê kiryarên xwe de, di derbarê pêşeroja xwe de biryarê bide û li gorî wê biryarê derbikevin. Yanî bi demokrasiya modern re em dikarin bêjin çi derket pêş. Taybet demokrasiya modern demê tê behskirin weke Şoreşa Fransa ya ku li hember qiraliyetan hatî pêşxistin û di roja me a îro de jî hêjan netew-dewlet xwe li serî wêna didin jiyanînkirin. Yanî bi vêna re henî serweriya gel elases derkeve holê. Lê ji serweriya gel zêdetir weke nûnertiyek ya gel hebe û di derbarê gel de biçe biryarê û va biryarên ku didi jî li ser civakê, li ser gel bide ferzkirin. Deme em temaşeyî yanî ji dîrokê heta roja ma îro demokrasiyê jî dikin bêguman çend cûrên demokrasiyê hatine ceribandin. Ji ber yanî demê ku şerê di navbera desthilatdariyê û di navbera civakê de derketî yanî şerê ku weke em şerê di navbera pergala desthilatdar û civaka komînal de pênase dikin derketî heta roja me ya îro de gelek nav li demokrasiyê hatine barkirin, gelek şêwaz lê hatine barkirin. Hanî weke demokrasiya nûnerî. Demokrasiya nûnerî çi ye? Demokrasiya nûnerî ew demokrasiya ku hinek kes ji aliyê civakê ve tên hilbijartin û diçin rêveberiyê lê civak bi xwe ji wê rêveberiyê qut e. Civak nikare di derheqê xwe de biryar bide. Ji bo vêna jî hanî yê ku di roja me a îro de demokrasiya modern diparêzin jî taybet vê têgehê didin pêş. Dibê hanî mafê we yê hilbijartinê heye. Mafê we yê ku hîn kê hilbijêrin heye. Lê eger ku tê hilbijartin êdî ew xwe weke ne nûnerê gel dibîne, weke nûnerê wê pergala ku hatiye destnîşankirin, hatiye diyarkirin dibîne. Ji bo vêna hanî jê re tê gotin demokrasiya nûnerî. Yanî tam nûnertiya civakî nake. Nûnertiya beşekî yê civakê dike yan jî nûnertiya fikrekê yan jî bîrdoziyekê dike. Demokrasiya piralîparêz heye. Yanî demokrasiya piralîparêz çi ye? Ew demokrasiya ku tenê ne tiştekê diparêze. Yanî pir aliyan, mesela pir baweriyan diparêze, pir çandan diparêze, pir netewan diparêze. Û li gorî wêne her ku demokrasiya nûnerî tam nikare bersivê ji bo pirsgirêkên civakê yan jî bersivê ji bo pêdiviyên civakê bide, wê demê mirov dikare bêje demokrasiya piralî derdikeve pêş û ev demokrasiya piralî jî ji ber civak em nikarin bêjin ku ji yek tiştê pêk tê yanî ne homojen e. Di civakê de baweriyên cuda hene, çandên cuda hene, netewên cuda hene, zimanên cuda hene. Di heman demê de wekî kesayet jî em bigirin dest, yanî tenê ne ji zayendekê pêk tê, yanî ne pêkhateyek ya civakê heye. Mesela di nav pêkhateyên civakê de jin heye, zilam heye, zarok heye, ciwan heye, kal heye. Yanî demokrasiyeke ku bikare mafê va hemûyan biparêze. Demokrasiyeke ku bikare ev pêkhateyên civakê hemû di derheqê xwe de bibin xwedî biryar, ji wêna re tê gotin demokrasiya piralîparêz. Li rex demokrasiya piralîparêz demokrasiya rasterast heye. Yanî demokrasiya rasterast ne li ser nûneran re pêk tê. Civak bi xwe tevlî biryardayînê dibe û tevlî pêkanînê dibe. Taybet jî demokrasiya rasterast ew demokrasiya ku civak xwe rêve dibe û di roja me a îro de jî weke konfederalîzma demokratîk jî û jiyana komînal jî em demokrasiya rasterast diparêzin ku pêwîst e her ferdek yê civakê, her pêkhateyek ya civakê, her baweriyekê ku di wê civakê de jiyan dike bikare di derheqê xwe de biçe biryarê û biryarên ku hatin girtin her kes jî di ber pêkanîna wa biryare de berpirsyar e. Yanî li wê derê erk û maf derdikeve pêş. Yanî çiqas erk tê dayîn ew çendê maf jî tê dayîn, çiqas maf tê dayîn ew çendê berpirsyartiyek ya erk jî pêk tê. Ji bo vêna mirov dikare bêje di demokrasiya rast e rast e, demokrasiya ku civak bi xwe xwe dikare di derheqê xwe de biryarê bigirin. Lê em dikarin vê pirsê bikin, gelo di roja me îro de ev pêkhateyên ku xwe weke demokrat bi nav dikin çi qasê rê didin ku civak xwe bi xwe rêve bibe? Yan jî çi qasê xwe bi xwe rêvebirina civakekê weke hilbijarteyekê li pêşberî civakê ye? Mirov hemî dikare li ser vê pirsê rastî berfireh bihizire û ji bo vêna jî gelek bersivan bibîne ku pergala di roja me îro de li ser civakê tê ferzkirin ne demokrasî ye. Di bin navê demokrasiyê de çewisandina mafên hemû ferd û pêkhateyên civakê ne. Di demokrasiya rast de rast de taybet aliyên ku tên bikaranîn yan jî rêbazên ku tên bikaranîn çi ne? Mesela ji bo demokrasiya rast de rast pêk bê Taybet mesele civînên giştî yên civaka yê tên çêkirin. Weke referandûm di derbarê qedera xwe diyarkirinê de referandûm tên çêkirin. Yan jî meclisên herêmî, meclisên taxa, meclisên bajara, meclisên gunda, meclisên baweriya, meclisên çanda yanî bi riya va meclisa, bi riya nûnertiya di va meclisa de Civak dikare di derheqê pêşeroja xwe de bibe xwedî biryar û amûrên ku taybet têgihiştina civakê ew amûrên ku ku civak bikare xwe di nav pêkhateya heyî de bide îfadekirin. Yanî bikare mafê xwe bixwaze û bikare mafê xwe biparêze. Ji bo vêna henî dewletên ku vêna bi kar tînin di roja me îro de hene. Mesela Swîsre yek ji wa dewletan e ku demokrasiyekê rasterast heta astekê tê bikaranîn. Lê her çendî weke hişmendî tam nekare bê bicihkirin jî lê heta astekê demokrasiyekê rasterast tê bikaranîn. Ya dî mesela demokrasiya pêşketî yan jî ya beşdaran. Yanî demokrasiya pêşketî yan jî ya beşdaran jî aliyek yê wê nêzîkî demokrasiya rasterast e. Yanî kesên ku dixwazin tevlî wê demokrasiyê bibin. Yanî kesên ku di nav sînorê wê civakê de jiyan dikin rasterast dikarin di asta biryardayînê de û di asta pêkanînê de beşdarbûnên xwe bidin çêkirin. Vana jî taybet di vana de jî rêbazên weke. Meclisên taxa, nûnertiya taxa, meclisên herêmî, rêveberiyên xwecihî di vê derê de pir girîng e. Yanî di xwecih de di derbarê jiyana xwe de bikare bibe xwedî biryar. Ev hem aliyê aborî dibe, aliyê siyasî dibe, aliyê çandî dibe, aliyê leşkerî dibe. Yanî di hemû aliyan de civak xwe xwe di herêma xwe de bikare biryara di derheqê xwe de bide. Di demokrasiya beşdaran de yanî civak ne tenê beşdarî pêvajoyên hilbijartinê dibe. Civak beşdarî pêvajoyên biryardayînê dibe. Lê ji vêna jî hêjan bêtir yanî radîqaltir demokrasiya rast rasterast û demokrasiya radîqal heye. Yanî demokrasiya radîkal egerê wêna çi ne? Dibê demokrasî tenê ne di qada siyasî de. Yanî di hemû qadên jiyanê de dibe bê pêkanîn. Yanî ev qadên aborî, qadên perwerdê, di malbatê de, di çandê de, di baweriyan de yanî di hemû qadên jiyanê de eger bi şêwazekî demokratîk bê pêkanîn wê demê em dikarin ji vêna re bêjin demokrasiya radîqal. Yanî ji dervey demokrasiyê, ji dervey pîvanên demokrasiyê, pîvanên desthilatdariyê û pîvanên hukimdariyê bi temamî le redkirin û li gorî pîvanên demokrasiyê şêwedayîna jiyana xwe derdikeve pêş. Di vê derê de xala girîng ew e çi ye? Yanî rola jin di demokrasiyê de. Jin çiqasê dikare di demokrasiyê de rol bileyze. Çima ev girîng e? Ji ber demê ku em sîstema desthilatdar pênase dikin, em dibên ew sîstema ku jin ji qada rêvebirinê dûr xistî re sîstema mêrsalar û sîstema desthilatdar tê gotin. Ji bo vê yekê jî jin di qada demokrasiyê de xwedî rolekê girîng e. Ji ber jin pêkhateyeke bingehîn yê civakê ye û ev pêkhateya bingehîn dikare di derbarê jiyana xwe ya rojane, dikare di derbarê pêşeroja xwe de bibe xwedî biryar. Ji bo vê çendê hanî di rola jin di demokrasiyê de bêguman nûnertiya xwe dîtin, rêxistinkirina xwe pêk anîn, li gorî wêna di aliyê çandî de, di aliyê ziman de, di aliyê bawerî de, di aliyê netewî de ev hemû aliyên civakê kîjan dibe bila bibe, jin di wê derê de bûyîna xwedî asta cihgirtin û rêvebirinê. Ji ber demokrasî çawa ji dest hat dayîn, dema ku jin ji qadên aborî, qadên siyasî, qadên dîplomasî, qadên jiyanî hat qutkirin re demokrasî ji dest hat dayîn. Ê ji bo ku demokrasî bê pêkanîn jî di va qada hemûyan de pêwîst e jin bê bicihkirin. Ji bo vê çendê hanî beşdarbûna jinan dibe bingehê beşdarbûna ciwanan, dibe bingehê beşdarbûna hemû pêkhateyên civakê. Ji bo wê çendê yanî di seranserê dîrokê de mirovahî di lêgerînan de bi formên cuda cuda li demokrasiyê gerane. Ev formên ku li demokrasiyê gerayîn sedemê wana çi bû? Yanî beşdarbûneke zêdetir di nava jiyanê de, azadiyeke zêdetir û wekheviyeke zêdetir. Yanî tiştên ku ji dest hatine dayîn carek din bi destxistin re mirov dikare bêje erkek ya jin ya girîng e di demokrasiyê de. Em dikarin pirsek wisa bikin, gelo demokrasiyek rast e rast di roja me a îro de wê di jiyana me de çi bide guherandin? Bawer im wê bikartin gelek pirsgirêkên ku em jiyana rojane de jiyan dikin ewsa belku demên pêş de ji kokê de neraketin lê her ku pêş de biçitin bibitin çareseriyek domdar yanî demdirêj. Mesela we jî şîrove kir di qadên wisa de mesela qadên dîplomasiya, qadên civakê, qadên ku civak bikaribit bi îrada xwe xwe rêve bide mesela jin cihê xwe dide negirtin. Vê yekê de eger demokrasiyek rasta rast were pêkanîn Bawer im wê jin eger ku cihê xwe tê de bibînitin, cihê xwe tê de bigirtin wê bikartin gelek guherîn di civakê de çêbikitin. Ji ber ku yanî sedan not pirsgirêkên ku civak jiyan dikin pirsgirêkên ku yek xwe li ser yekê dîtine. Û sîstemên ku heyî, dewletên ku heyî vê yekê bi navê demokrasiyê wisa piştçav dikin yanî wisa sernexêm dikin û didin aliyekê. Û em dikarin vê yekê bi demokrasiyek rasterast çareser bikin. Ji ber ku Bêjîn gelek ferdên civakê cihê xwe di demokrasiyê de nabînin. Yanî we jî şîrove kir, mesele ne tenê çûne ser sindoqê dengdanî ne. Ê piştî ku te deng da û tu ji wê sîstemê, ji wê rêveberiyê qut bû, wekî civak tu ji leystûkekî wê sîstemê zêdetir nabî tiştek din. Û. Eger ku di vê qadê de, di sîstemên civakî yên hemî yên heyî de em bikarin demokrasiyek rasterast bi cih bikin, li şûna ku em ferdan, kesan hilbijêrin, em ê sîstemekê ku em bikarin cihê xwe tê de bibînin, xwe rê ve bibin, em sîstemek wisa hilbijêrin. Dest xweş, spas. Yanî em ji vêna tê digihin ku demokrasî yan jî xwerêvebirina civakê di jiyana me a rojane de çiqasê xwedî taybetmendiyekî girîng e. Ji bo vê yekê Rêbertî li pêşiya her têgîna ku jiyana civakî eleqeder dike, demokrasiyê li pêşiyê datîne. Yanî bi demokrasiyê em dikarin hemû pirsgirêkên ku di roja me a îro de li pêşiya civakê asteng in ji holê rakin. Bi demokrasiyê em dikarin ku nakokiyên di navbera gelan de hatine çêkirin, di navbera jin û mêr de hatine çêkirin ji holê rakin. Em dikarin bi demokrasiyê civak bibe xwediyê biryardayînê, em dikarin pirsgirêka xwezayî ya ku di roja me a îro de xweza dinale ji ber pirsgirêkên ku wek mirova me dane avakirin ji holê rakin. Ji bo vê ne em dikarin bêjin ku demokrasî têgîneke girîng ya ku xwerêvebirina jiyana me ya rojane û diyarkirina pêşeroja me ye. Destê we sax be. Spas carek dî ji bo guhdariya we û beşdarbûna we. Belê temaşevanên Jin TV, vê heftiyê jî em gihan dawiya bernameya xwe Amargî. Vê heftiyê me xwest ku em li ser demokrasiyê nîqaşê xwe bidin meşandin. Demokrasî çi ye? Di dîrokê de demokrasî çawa hatiye bikaranîn? Û di roja me a îro de jî girîngiya demokrasiyê çi ye? Taybet jî rola jin di demokrasiyê de çi ye? Ji ber ku em dibînin ku weke Rêber Apo jî dayî diyarkirin, demokrasî dikare bibe riya çareseriya hemû pirsgirêkên ku di roja me a îro de civak û mirovahî jiyan dike. Heta bernameyek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş.